Rojeki ressamek şakirtê xwe re dibêje. Vî wêneyî te çêkiriye bive sûkê cî here qerebalık daliqîne. Li ser wê jî wiha binivîse. Ku de xeletî hebe bila xêzekê ser re bikişînin. Li ser vêya şakirtê wî jî wilo dike. Roja dinê der wêneya xwe saxtî dike lê diner cihê bêxêz nemaye. Tê ji mamosteyê xwe re dibêje. Ressam dîsa jê re dibêje. Vî wêneyê dinê bive. Li ser wiha binivîse. Ku xelet nexweşik hatibe çêkirin bira bê serrastkirin. Li ser vêya şakirtê wî wêya jî dike. Roja dinê dere vî wêneyê xwe saxtî dike lê dinere tu xêz tu guherîn tê de çênebûye. Tê jê mamosteyê xwe re dibêje. Mamostê wî dibêje. Gotin rehet e. Lê belê îcraat zor e. İnsan pir tişta dibêje lê ji bo çêkirinê tev nagere. Tu jî guh nede însanî wilo.